ڕۆژە کریس هاید لەڤەر دەست پێ دەکا لە ناو کچێن تەمەن بچووک دگەڕێ بپەرە سێکس لەگەڵ بکە. هاید و پۆلیسێکی دن لەسەر ماڵپەڕە باکپەیج لە وێنەن ژنا دەگەڕێن وەک فرۆشگەهەکە ئۆنلاین ji بۆ پەیوەندیە سێکسی. ئەو دەخوازە وێ ببینە. وێ گوت بوو دەمژمێرەکێ $150 لێ هایدژی بەهایە خوا دەبێژە. پر جاران من گوتیێ من بەس 15 دقیقە دوێن وێ گوت $8 دکەون ئەم وها پێک هاتین. کچک ناو و نیشانێ خوا بۆی دەشینە و ئەو دچە. هاید دەبەشێ ڕزگارکردنا زارۆکان یا پۆلیسێن ویلایەتە مێریلند کار دەکا. ئەو دچە هوتێلەکێ نێزیک فرۆکەخانە بالتمۆر دوو ئاژانە نەپەنین FBI دگەل هاید دچن دەفوێ کچێ. کچا کو بناوێ بێکی تێناسین وەک گەنجێک ji aliyê jinekê biyanî بۆ قاچاقچیاتیە سێکسی هاتکار ئانین. وێ jinê bêkî firût. Wê got ew biya armanca êrişan, destdirêjiya seksî lê hatiye kirin û diravên wê hatîne dizîn, her wisa bi çek li ser serê wê gef lê hatîne kirin. جارك ez li erdê jûra hotel bûm. Wî wesa bihêz li min da min nikarî 5 rojan kar bikim. Niha li temenekê mezintir ew bixwe karê leşfirûşiyê dike. Li demê vê hevpeyvînê çend zalaman telefona wê bû seksê kirin. Wan reklama bekî li ser malperê Backpage dît. Teknolojiyeka ku agahiyên li ser kirîna seksî nîşan nade. Asana, ew kredit kart bi kar nayînin. Hemî bi rêka dirava Bitcoin ya li ser internetê ye. Bekî li zalaman dinêre û yek ji wan hildibijêre û bersifa wî dide. Min pirs kir wê çima hayt hilbijart? Li ser appa telîfonê nerînin baş hebûn. Ew app bi navê Mr. Number. Leşfiroş nêrînên xwe li ser van zalaman didin û wan zaneriyan li ser appê parve dikin. Taybetî eger ew zordar bin û perey nedin. Bekî neha desteserkirin ji ber ku armanca polîsan rizgarkirina kiçên temen biçûk e. Berê bibe şef polîs diçin def yek kiça din. Ew çûn hotêleka din. Ajanên veşartî di du otomobîlên din dane. Ev rewşa xeterin. Ji ber hindê divêt hişdar bimînin. Piştî demjimêrek û nîvan hay dizivire. Wî got kiçeka 15 salî li wir bû ji aliyê xwişka xwe ve ya 23 salî bû seks têd firûtin. Roja paştir xwişka mezin tê desteserkirin û ya 15 salî bi firokê diçe mal. Eger em bikarîn alîkariya van keçan bikin ku qet karên wiha nekin, ev dê bibe cihê giringî pêdanê. Hêşta gelek kiç li benda rizgarkirinê ne. Lê îşev kiça temen biçûk ya çilê ye ku ji aliyê hayd ve hat rizgarkirin.